Li Başûr û parçeyên dîtir yên Kurdistanê herdem behsa nêkriziya gelê Kurd dihête kirin ku bûye egerê wê çendê heya niha Kurd bi mafê rewayên xwe negehiştiye. Di niha jî de Kurd ketiye di qonaxeke hestiyar de lê her xwe ji bo gorankariyên deverê amade nekiriye. Kurd debît bo vê gorankariya Rojhilata Navîn de xwe amade biket. Dê çawa xwe amade ket? Kurd pêwîstî bi êkrengiyê ye, Kurd pêwîstî bi êkelwîstiyê ye, Kurd pêwîstî bi êkdengiyê ye. Kurd debît bo vê qonaxa gorankariyê xwe amade biketin. La samahallah vê gorankariya Rojhilata Navîn de Kurd heker xwe amade neket, ew destkeftê di Kurda bi dest ve înayn, ev qurbaniyê hinda day, ev teshiyatê hinda day, taybet van sal salê borî de Kurd Rêka diplomasiyetê di xwe re, rêka dewletê di îqlîmî de, rêka dewletê wekû dibêjin zilhêz de peywendiyê di xwe bi hêz biketin, elaqetê di xwe bi hêz biketin, dê şêt berev vê qonaxê şêt xwe amade biketin. Belam ya giring hemiya ewtir e, Kurd vê qonaxê de bîtin ê ku du bigirî. Çavdêr dibêjin, ji bo bidestveyînan û pêşvebirina doza Kurd di nava van gorankariyan de danana binaxeyekî mikum e û Girîngîdana bi pirsên neteweyî. Kurdistan xaleke werçerxana esas ya Rojhilata Naverast e ku çêdin pêşengatiya wê guhartinê ji bo Rojhilata Naverast bi giştî biketin. Feqet ji bo wê bi rastî yanî hebûna bernameyekî tukme, hebûna projeyekî stratejîyekeke durist, xwedanê xwe projeyekî giştgîr muhîm e ji bo Kurda. Lê mixabin ewro ez bînim di herêma Başûrê Kurdistanê de bi rastî me çi proje ji bo vê guhartinê me nîne. Ji bo serêxistina projeyên neteweyî û dûrketina gelê Kurd ji arîşeyan, pêtivî bi bernameyekê dariştî û mikom heye. Lê wekû dihête gotin, her car gorankarî derbas dibin û gelê Kurd mifayê ji van gorankariyan wernegirtine. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.